Di nava gelek rengan de çanda lixwekirinê ya jinên li Cizîra Rojavayê Kurdistanê balkêş in. Hûn dizanin çanda wan ê lixwekirinê ya cil û bergan ji kevneşopiya kevnar a Mîtaniyan hatiye. Heta niha jî ger pîrejinek pesna hinan bide dibêje, Xeml û xêza Mîtanî xwe lê dixwar. De ka em binêrin çi qasî ev xeml hatiye parastin. Ciwantirîn û balkêştirîn caw in. Bazara Qamişlo bi cawên heftrengî xemiliye. Ji pirbûna rengan zêdetir bi sedan cûreyên cawan têne peydakirin. Axir heştê Adarê û Newroz nêz dibe. Xelk ji aniha de amadekariyên xemla wan rojan dikin. Ez îro hatime sûkê ji bo cilê Eyda Newroz bikirim. Folklorikî me Kurdî ye, çandeke me Kurdî ye, em dev ji wê çandê naberdin. Heta kiras xiftan bi du melyon, sê melyon ji ser me bi kelfê bi rastî min xwe dikin û em ê kirin. Kiras û xiftanê jinê. Fistanê wî gulgulî, kemera li navê badayî, kofî û destmala sor û şîn di folklora kurdan de bi nav û deng in. Bi adê elemê kiras û xiftan bi seîda li xwe dikin. Em niha dibînin munasebata di xwe dikin, telaat de heta hena çi dikin, çi çê dikin yanî kiras û xiftan gelekî li xwe dikin. Brokar, satan atlas, herîrê tetrîzkirî, qedîfe, tefta, qes mixmel û bi dehan cûreyên cawan ji gelek welatan bazirgan cê û derbasî herêmê dikin. Lê vê salê nirxê cêw dilê gelekan hêlaye. Cawfiroş bihabûna nirxê cawan jî bi vê sedemê ve girê didin. Ton 400 dolarî heta 500 dolarî. Ser gira ser mesela rê dimîne, ser sîstema gumrikê dimîne, carê sîstem dixeyire. Teqim milyon û 500 dikelife, hey jê teqim 600 hezar dikelife. Jinên Cizîra Rojavayê Kurdistanê bi cilên xwe yên folklorî yên xweser û cihêreng balê dikişînin. Kelepûra li xwekirinê hîna di baxçika temenmezinan de tê parastin. Nifşê nû hatî jî vê çandê nûjen dikin. Lê bayê guherînê berê xwe daya fesala kincên wan. Kirasê hûçik ku heger wek vaskê kevokê ye û xeftanê mîtanî zemandî kovekirî, qutik û yelek heye û kembera newqê heye, ew kembera newqê jî li gor û şohiya rîş a gulik heye. Qemçe heye, zendik heye. Yan pêşmalk. Girêdana serî jî cotê hibrî ye, hibrî ê mûsilî ew hibrî ê xweşik e. Heger jin be ew jî kofî ye, şe'r e, kitan e. Çi qasî nûjenî çêbûbe jî û hatib wextê cil û bergê jina kurd bên guherandin ew ji wataya xwe derket, ji bir û terza xwe derket, ji fesala xwe derket. Neqşên li ser cawan û fesala cilên kurdan. Dîrok, asl û feslê kurdên li quntara çiyayên Zagros û Torosê yê Mezopotamyayê weke xezîneyeke dewlemend ya dîroka civakî ye.